Koçberên ku di dema revê de ji Mûsilê ji malbatên xwe qut bûbûn, bi destpêşxêriyekê ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî dîsan bi hev şa bûn. Koçberên qutbûyî ku hejmara wan 25 kes bûn, pirê wan zilam û zûgurt bûn, ji kampên Hesen Şam û Sevdînan ji bo kampên Qeymawa û Nêrgizlî hatine veguhestin. عائلتي أطفالي زوجتي وأطفالي. Jina min û zarokên min li wir in û ez tenê li vir im. Spas ji Xwedê re 40 roj in ku min ew nedîtine. Eger Xwedê ji min re bibe serî, ev xweştirîn kêf e. هاي أحسن فرحة. والله من طلعت عائلتي من القصف. Malbata min ji bin bombebaranê reviya. Malbata min li Qeymawa ma, ez jî hatim Hesen Şam. Ev sê meh in min malbata xwe nedîtiye. Min zarok û neviyên xwe jî nedîtine. Saed yek ji wan koçberana ku malbata wî li kampa Qeymawa dimînê û nêzîkî sê mehana ji malbata xwe veqetiyaye û bi tenê carekê li gel wan axiviye. طاير من الفرح. Ez ê ji kêfa bifirim. Tenê ez dixwazim wan bibînim. Kurekî min got ev 15 rojan çêbûye û hîn min ew nedîtiye. Niha êdî dilê van zûgurt û zilaman bi dîtina malbat û kesên wan xweş bûn. Henîn keça sê salî mizgîniya birayê xwe yê nû hatî dide Saed ku bavê wê ye û malbat tev bi dîtina hev şa dibe. والله كنت متبهدل فرد مرة. Ez bê wî bi yekcarî şepirze bûbûm. Eger dayika min nebimiraba, bi yekcarî min nekarîbû û ev jî nû ji min re çêbû. Ez gelek şepirze bûm. فرد مرة. Di destpêka derbasbûna Daîş ji Mûsilê re û heta wekûnha destê bi dehan malbatên Mûsilê ji hev qut kirin. Lê êdî hêdî hêdî di riya dezgeh û rêxistinên sivîl de careke din malbat li hev kom dibin û digihîne hev. Dîmenên gihandina malbatan ji hev re yek ji dîmenên dilxweş in ji bo koçberê Mûsilê. Lê dimînê dîmena herî xweş û ya ku hemû koçberê Mûsilê li benda wê ne ku rojekê ji roja dîsa jiyana xwe di nav bajarê xwe û deverê xwe de birêve bibin. Rengîn Şero, Rûdaw, Kampa Qeymawa.